Temaşevanê ja welatiyê me yên Êzîdî li devera Şengalê, welatiyên li Herêma Kurdistan Iraqê, Turkmen, Erebên Şîa û Sunnî agirek li wê derê bilind bûye, ji ber vê yekê ketine ser riya koçberiyê. Ji xwe welatiyên Êzîdî di dîrokê de rastî gelek te'de û eziyeta hatin. Gelek cara 72 cara komkujî li serê wan hate qewimandin. Xwîna wan hate rijandin, bê bav, bê bira, bê dayik man. Lê belê di roja îro de bûni derketî, bûni dûrketî, eger hûn rastî wan bên ji kerema xwe alîkariya wan bikin. Îro roja înê yê saetê me hat ser de kem çarikekê me ji we xatir bixwazin. Lê belê roja înê bi vê xatirxwastinê em dixwazin mizgîniyekê ji we re bêjin roja înê em bêjin çiyayê Şengalê ji destê dewleta Îslamî a Iraq û Şamê hatiye xelaskirin. Yêzîdî vegeriyane mala we rê bav û kalê xwe û bi xatirê we heya roja duşemê bi hêviya hevdû dîtinê. Ev tescîlat hey min li Duhokê. Were yadê Rebbenê ez xezal im, xezal im, xezal im. Ez ê ji derdê te zalimê birîndar im. Heval û hogirê min tev çûne yadê Rebbenê li xerîb û xurbetê tenê mame oy oy li min oy oy eman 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 ez xerîb im eman. Bi hezara, bi hezara jin birin, keçik birin, zarok li mal dihêlan wisa ji nêza mirin û zilam ser jî kirin. Bes bila silaha min nema me dîfaa xwe kir. Tera em şeref in em xîret in.